Ji vîrusê koronayê û vaksînê jî dîrkevin li Hewlêrê konsêrteke xêrxwazî birêveçe ku dê dahata wê ji bo zarokên sêwiyên bêdayîbab û penaberên Rojavayê Kurdistanê were pêşkêşkirin. Hevkarê me Zerdeşt Hemê wê pawekî rastexwe zanyarî bide. Zerdeşt ev demê te baş kê di nava konsêrtê de berheve saet çendê konsêrt dest pê bike û çi awayekî dahat weke alîkarî ji bo zarokên sêwî û penaberên Rojavayê Kurdistanê tê de veşkirin. Dem baş van hejmarek gencên Rojavayê Kurdistanê nêzîkî 50 kesî ne ji keç û xortan e. Di bin nav nîşana tîma TBC dest bi çalakiyekê kirine ku ew jî niha li vê derê konsêrtek encam dane. Xelk dawet kirine ji bo ku alîkariya yan jî dahatûyên vê ahengê alîkariya zarokên sêwî bikin. Taybet destpêkê xala yekem dê li her du kampên Domîz yek, Domîz du dê destê dest bi vê alîkariyê bikin. Ji bo zanyariyên bihtir rêkxerê vê çalakiyê dê Rênas Elî digel min be da ku em bihtir armanca wan nas bikin. Ronas heger keremkî pêş kamîrê hedefa wê sereke, armanca wê sereke hûn dixwazin peyamê çawa alîkariya va zarokên sîwî bikin? Bira destpêkê armanca me ya serekî harîkariyek em tiştekê pêşkêş bikin, tiştekî teqdîmî zarokê xwe bikin, zarokê me yê sêwî. Ya duwê em em hizir û bîrê karê xwebexşî, karê tetewî di nava civakê berbelav bikin û bi taybetî genc, gencê xwendevan. Ronas yanî niha ev konsert piştî hûn dahatûyên wê kom bikin, hûn ê kengî li ser zarokan dabeş bikin, belav bikin? Dê wekû em bêjin dê ahengan ji wan re çêbikin yan alîkariyên madî ne bi rêka kê ye? Em wek alîkarê madî em pêşkêş nakin bes em ê çalakiya bikin. Me 25 ê vê heyvê me çalakiyek heye hevkarê me bi hevkariyê digel BCFê Dezgeha Xêrxwaziya Barzanî me 100 sûdmend hene. Zaroka me yê sêwî yê domîz yek domîz du. Belê hunermendên beşdarî konsêrtê bûnî kî ne? Taban spasiya we dikin ew bêberamber hatine. Xelîl Botanî, Ciwan Murad, Dîlma Sofî û destxweşê Orgê Hesen Rojava. Gelek spas xwe spas. Gelek spas ji bo te. Di heman demê de li vê cihê ji van gelek karên bi vî rengî xwebexşane têne kirin. Xwediyê vî cihî Şadî Hecî Reşîdî gel min be wekû gencekî Rojava ez dixwazim nerîna wî jî werbigirim. Şadî spas ji bo vê derfetê. Yanî ji bo ev karê pîroz yê ku gencên Rojava pê rabûne ji bo zarokê sêwî bi rastî yanî karekî pîroz e hûn çi dibêjin wekû gencên Rojava? Belê destpêkirî ez xêrhatina we dikim Kak Zerdeşt wek yekem peyamnêr herdem tu hazirî çalakiyê me de spasiya hatina Kurdistan 24 jî dikim. Bi rastiyê me weke gencê Rojava nabê em herdem mesuliyetê biavêjin ser pişta hikûmeta Herêma Kurdistanê û munezematê xêrxwazî û navdewletî. Em jî divê em karê xwe rabin. Tişta ku her kesek ji me dikarê wî karî bike. Yanî her yek gor qudreta xwe. Bi rastî cara ewil ye Em çalakiyekî xêrxwazî dikin gel grûba TBS de. Înşallah em ê her di berdewam bin. Em jî bi karê xwe rabin gor va qudreta me alîkariya xelkê me yê Rojava bikin çi di kampa de bê çi li xelkê ku mihtac bin. Yanî gelek gencê Rojava li vê derê hene taybet li Başûr. Peyama te ji bo wan çi ye? Rastiyeke min gotî te em nikarin hemî kara rabin bes her yek dikare yanî bi bihakî hindik gor qudreta xwe pê rabê hinek hinek em dikarin bidine hev em bêxin karekî mezin alîkariya xelkê xwe bikin. Serçav. Belê ev konsert niha li Rewê bi rêva diçe wek min anî ziman ji van nêzîkî 50 gencên keç û xortên Rojavayê Kurdistanê ne piştî dahatûya piştra dê dahatûyên vê konsertê bibin her du kampên Domîz yek Domîz du bi hemangiya Dezgeha Xêrxwaziya Barzanî da ku çalakiyan ji zarokên sîwî re encam bidin hindekî dilê van zarokên sîwî yên penaber jî xweş bikin. Ji Hewlêrê hevkarê me Zerdeş Hemê payeke rasta xwe zanî bidan. Zor spas bû.